Rêveberê Bilind yê Agahiyan yekemîn car şahidî li ser sûxuriya Rûsya ya li ser hilbijartina serokatiya Amerîka dike. We have high confidence that President Putin ordered an influence campaign. Em gelek piştrast in ku Putin tevlî bandora Rûsya di hilbijartinên serokatiyê bûye. Armanca vê yekê binxistina demokrasiya Amerîka ye û lekedanîna li ser îhtimala hilbijartina Hillary Clinton. Îdiayên gelek mezin hene ku Washington hêjandiye, lê bersiv kêm in. Ji karberdana şewirmendê ewlekariya welat di seranserê Washingtonê de gelek deng derxistiye û niha FBI Ofîsa Vekolînan ya Federalî lêkolînên xwe di derbarê Rûsya de xurttir dike. I have been authorized by the Department of Justice to confirm Min ji Wezareta Dadê desthilat heye ku piştrast bikim FBI wek parek ji erka me ye di warê agahdariyê de, vekolînan bike di hewlên hikûmeta Rûsî yên destêwerdana di hilbijartina 2016 de. Û ev jî her cure pêwendiyeke kesayetî di navbera helmeta Trump û hikûmeta Rûsî de vedihewîne. Ji ber lêkolînên sîxurî Comey dibêje FBI dixwaze bizane eger sûcek hatiye çêkirin an na. It's all fake news. Ev nûçe hemû saxte ne. Dozgerê berê yê skandala Watergate dibêje lêkolînên di derbarê Rûsya û Trump de gelek cidî ne. It highlights the Ev xalên lawaziyê yên demokrasiya me û demokrasiyên din derdixîne pêş li cîhanê hemiyê. Bi riya teknîka hackkirinê û şêlûkirinê û şêweyên cuda yên peydakirina aloziyan yên divê zêrevanîkirina li dij wan hebe. disruptions. Endamên Kongreya Amerîka dibêjin ew dixwazin encamek dest bixin û ne giring e jî ew ê çiqas dem bistîne. We can't Em çendê behsê erkê komîteya civata sînatoran bikin her kêm e. Ew erk berê xwe dana tevaya çalakiyên Rûsiya ka eger mayê xwe kirine hilbijartinên 2016 yên serokatiya Amerîka. in the United States. Lêkolînên kûr û dirêj hîn berdewam in. Di vê pêvajoyê de gelek kes beşdarê lêkolînan bûne û bi hezaran dokûman ji benda vekolînan e. Û welê xuya dike ku ev pêvajo yê demek gelek dirêj bistîne. Meha borî ev pirs ji rêveberê FBI hat pirsîn û ew dibêje ne diyar e ka çiqas dem yê bistîne. there is no use. Tiştekî zor e ew mihalek ku em bibêjin tiştekî zelal û diyar e. Lêkolînên di derbarê skandala Watergate de di sala 1970 dest pê kir û nêzê du sala dirêj bû. Ji ber vê yekê ne diyar e ku ev lêkolînên di derbarê hilbijartina Amerîka de yê çiqas dem bistîne.